Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Geli Müslümana, geli hoş bir ay delal. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu dibêje, dibê eğer insana bizandiya edebê de çiqas fayda heye, kesê reş xwedê nedixwest. Edeb ji xwedê bixwest hene. Qasî edebê di dînê İslamê de, qasî edebê, qasî terbiyeyê fayda tiştek tune. Ama pir acî ye, însanê me niha, Müslümanê me niha, evê terbiye edebê hîmî zarokê xwe nakin. Sibê çûne huzûra Xweda, di huzûra Xweda evê sualê Xwedê Teala'yê ji wan bike. Xwedê Teala'yê ji wan bike, yê ji temamê dê û bavara bêje, Xwedayê emir bike, Xwedayê bêje, we çima zarokê xwe bi terbiya İslamê terbiye nekirin. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam dibê zarokê wetê zarokê we feember bûn, bi sê tişta terbiye bikin. Bi sê tişta şîret bikin zarokê xwe. Ya ewil Pêxember Aleyhisselatu Vesselam pê bidin naskirinê. Pêxember pê bidin hezkirinê. Pêxemberê me kê ye, navê wî çi ye, pê bidin hezkirinê, sûreklî zarokê xwe ra bêjin. Zarokê xwe ehlê beyta Pêxember Aleyhisselatu Vesselam pê bidin hezkirinê. Pey wê ra zarokê xwe bi Qur'anê bidin eğitimkirinê. Çünkü anayasa dini İslamê, yasa dini İslamê, yaşantiya dünya û axiretê bi Qur'anê dibe. Mervekî dünyayê da yaşantiyayê bi Qur'anê nebe, qiyameti da wetê ku kete qebrê jê sual ke îmamê te kê îmamê xwe naz nake. Nikare bêje îmamê min Qur'an e. Qebrê da wetê meleke jê sual bike, îmamê te kê ye ku dünyayê da Qur'an pê nedabe xwendinê, pê nedabe nazkirinê, Qur'an pê nedabe hezkirinê, Qur'an naz nekiribe, wetê di qebrê da ewê şiddetê da Qur'an nayê bîrayî ku bêje îmamê min e. Rokî însanekî yaşlî dezmêj digire. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin torne Resulullah Aleyhisselatu Vesselam. Had gore Hazreti Ali, gore Hazreti Fatıme. Cem Hazreti Fatıme, cem Hazreti Ali mezin bune. Terbiye edeba xujwan heldane. Karşı mezana saygıwan heye, karşı Rusbiya saygıwan heye. Hazreti Ali vete küçük bu cem Resulullah Aleyhisselatu Vesselam zaten mezin bu. Ev terbiye hoca Resulullah da. Mezekir ev yaşlıya yanlış dezmejdigire. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ragu ev insan ev Müslümanı hani yaşlı, ev abi meyhanı yaşlı yanlış dezmejdigire. Eksik dezmejdigire. Em kuher cerabejin te eksik dezmejgirtiye yan vrada te kim kiriye kalbiyi bimine. Edeb terbiyeme müsaade nake. Vati insana da edeb terbiye tünebe, cem mezin acı yek haberdi de, cem küçük acı yek haberdi de. Ama esnayı ku edeb terbiye hebe, edeb terbiye dibe fenani cekeki zırhid bedsel bedana insana nahile insan her ne başı. Ne baş haberde. Emjera ne bijinci kavi insanı hani bu dezmiş eksigir, dezmiş yanlış gırt, emne bijinci nabe. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ragu emi herin cem, emi jera bijin tu bibe hakim. Ez u biray xusar dezmeci hevdu nagre tu bibe hakim jme seyir bike ka kime dezmeci doğru digri. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin şuna cem bu yaşlı. Zarukin, gencin. Şuna cem bu yaşlı. Hazreti Hasan jera gu ez u biray xwe Hazreti Hüseyin gu em ser dezmeci hevdu nakin tu mezini ve hakim arame da emi dezmej bigiri tuj mesir bike. Ka gu dezmej bigirim. Hazreti Hasan dezmej girt. Yaşlı gu tamamı. Beygura Hazreti Hüseyin dezmej girt. Evici aynı fena birayı xwe dezmej girt.
yaşlı xwe dişimiş bu. Bu demek yek yanlış, yek eksik digre ezim. Gazi her dakir, cavi her da baş kir. Cavi Hazreti Hasan Hazreti Hüseyin. Guhuntorne Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve terbiye edebe xu cemciya xu bavi xu helde. Gerçek dezmeci yanlış digre ezim. Ama edeb terbiye ve müsaade nekir ve behat ajmara bu gota tu yanlış dezmeci digri. İşte terbiye edep teşekküsa önemliye dini İslam'da. Roki cübbe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ser negi viçu Hazreti Osman kete hündür Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hemen ev negi kapat kir. Sahabiye goya Resulullah tuşma kapat ki go Hazreti Osman go Vasa edebliye go melaket je ayıp dikin. Ev insana ki melaket jüve ayıp dikin, insan gere hay je ayıp dikin. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu adeti Hazreti Ali bu, insana ki yaşlı biya, pori ve spi biya, Hazreti Ali net kete pişavi net şu. Şu bu terka edebi. Avkasa Hazreti Ali radıyallahu teala anhu insanı yaşlı ras saygıvi hebu. Ev insanı yaşlı pori ve spi ev Müslüman gayri Müslüm jera fark netkir. Ruki Hazreti Ali çubu göreve ki vatiş göreve khazıvri hat dezmej git nmeja sbiye her bigija Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nmeja sbi perabke. Zamanı yukarı khabige nmeja o zaman heye. Cumala xwe derket berê Xuda Rawzeyê Mutehhere here insanekî yaşlî gayri Müslüm yekî kafir kete pêşî. Ew jî berva camiyê çi Hazreti Alî jî çi. Ew meriv zane Hazreti Alî here xwe bigîne nimêjî. Ji bo Hazreti Alî xwe negîne nimêjî hîdî diçe ew meriv. Zane Hazreti Alî nakeve pêşiya însanê rûspî. İnsanê porî wî spî bi Hazreti Alî jî saygî dike. Ew hîdî çû Hazreti Alî jî ew terbiye edeba xwe ew adetê xwe bozmiş nekir ew jî wisa pey wî Yehudî hîdî çû heta şu derê camiyê. Yehudî ku derê camiyê ayrılmış bû nekete camiyê Hazreti Alî kete camiyê. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rikata ewil nimêj kiribû. Rikata dudiya rükûî da sekinî bû Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Alî xwe gihandê nimêj xilas kirin. Sahabiya Resulullah sual kir, ya Resulallah, der rükûa xwe dawiye çima ew qas dirêj kir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam goya çûme rükûê, misê cara Subhana Rabbiyel Azîm go minê serê xwe bilind kira, Hazreti Cebrail baskê Xuda ser pişta min. Go heta Hazreti Alî xwe negîne nimêjê tu serê xwe bilind nakî. Hazreti Alî gihîşte nimêjê, Hazreti Cebrail jî baskê xwe bilind kir, min jî serê xwe bilind kir. Hikmeti wî çi bû ya Resulallah? Gomiş Hazreti Alî sual nekir. Mij Hazreti Cebrail sual nekir. Hazreti Cebrail nazil bû. Hazreti Cebrail goya Muhammed eger rükûî da xwe negihandate, Xuda emrê Hazreti Mikail kir û ê baskê xwe bida ber rojî. İşqa rojê dernetket heta Hazreti Alî xwe bigine nimêjî. Hazreti Alî watek mala xwe dezmêj girt, zemanî wî hebû dikarû xwe bigihanda nimêjî. Ama Hazreti Alî ji bo edeb û abûra Hazreti Alî, ji bo saygıya Hazreti Alî ji însanê yaşlî ra, însanê rûspî ra Yehudî kete pêşî, Yehudî hîdî hat, ji bo Hazreti Alî xwe negîne nimêjê, Hazreti Alî jî nekete pêşiya wî. Riayeta porê wî spî kir, riayeta yaşî wî kir. Ji bo xatirî wî Xuda Azze ve Celle got, Hazreti Alîyê xwe bigîne vê nimêjê, mukafata nimêjê jî re hasil bibe. Gelenek görenekî me Müslümana, adetê me Müslümana, ew adetê edeb abûra berê car he anha behs dikin gelek însan, filan zemanî, filan yaşlî, filan jin afqasa edeb abûra wî hebû. Kes naz virel xwe mêzenek nake. Zemanê edeb abûr here îman jî diçe.
Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye hayya edeb iman hereki ali ki teraziyede. Bu yek çu adını jedişe. Resulullah aleyhissalatu vesselam mezet ke mervek yeki şiret ke de bir ayb ke. Şerm bike. Peygamber aleyhissalatu vesselam de bir vere. Şerm iman içedi be. Vate ku iman tu ne be şerm şey nabe. Yani ev edeb abura beri tev iman bu iman. Ev edeb abura beri ku yaşlıya jinek 100 sal ömrü bu ber zaruke ki 10 sal rad bu eva iman he bu iman. Anha ku edeb abura rabiye iman noksanlığı. İnsan zamanı ji Xweda ayb bike edeb çê dibe. İnsan wetê ji Xweda ayb neke ji insana jî ayb nake. Xweda Azze ve Celle ew terbiye edeba ku Hazreti Ali dabû Hazreti Hasan Hazreti Hüseyin Xwedê nesîbê temamê ayla bike. Gelî dê bava zarokê xwe edeb terbiyeyê hîmî zarokê xwe bike. Qarşî mezina ê ça saygî bikin ewî hîmî zarokê xwe bike. Zamanê ku zarokê xwe bi terbiya dînê terbiye nekin, zarokê we sibê rabin qarşî we jî terbiyesiziyê bikin. Zaten ew zaroka ku qarşî dê bav mezinê xwe terbiya wî tune be, qarşî xelkê jî çê nabe. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.